Çeperlî Deli Deli Örfi askerler tarafında askerler tarafında öldürüldü. 7 7 1993 Çarşamba gecesi Örfi vuruldu, öldürüldü. So Sağatan, Sağatan, Sağatan e, Küprüsü, Sağatan Küprüsü'nün yanında yola yol altında cenazesi yerinde buldu. Lice savcılığına götürüldü. Raporunu alındı. Cenazesi köye getirildi. Toprağa verildi. Kani Sipi mezresinden Mehmet Emin Taşkın öldü 18 1 92 Salı gece günü. Hayli mine day. Ne bahara ne ziftane ber dibare çıka sarı hava. İsmet Ünlü değil. İsmet Ünlü değil. İsmet, İsmet. Falan bakalım mesela. Burada ne var? Ölüm var, ölüm var. O Lice olaylarının Yani önemli şeyleri. 1982 geliyor. 1982. Böyle güzel tamamlanmış Hı hı. bir cümle bulalım. Bir türlü orayı şey yapamadım. Ha, burada 1900 o Lice tüm Tüm general o olaylar. O, Zamanê bavê min da, kalê min da, şuba me palo biye, Lice nebiye. Têna Lice ketiye faaliyetê, hênan bağlî Lice bûne. Kalê min, çar heb xalê min û hebkî zî emiyê min. Di herba Rûs da çûne savaşê natine. Çi ro ji bavê xwe mame. Çi ro ji me bavê min rehmet kiriye. Nenika min hebiye, navê Eyşan biye, îca mezinê vî gundî biye. Ev ê gundê di 45 da min başe kiriye. 45 da. Ez hêna neçûme esker. 51 da çûme esker. Di 53 da ji esker hatime. Ha. Ev ez ê yekekî yazî zanibana, min ji wana dibirin cem wan, ji min re dinivîsandin. Ji esker û virdatir min bi destê xwe yazî kiriye. Ez çûme esker, Latif Çavuş hebûn. Çavuş olarak li ser me bûn. Royê 39 sîle zî qebûl nedikir. Royê 40 sîle li me rêyekê dixist. 54 da ez bûme muxtar. 73 da 73 da min muxtarî zî terk kir. Ez pirê wî ji devê radyona min dinêmîş dikir. Ji me meraq bûn. Wê çaxê televizyon tune bû. 54 da radyona min hebû. Hebû metrekî dirêjiya wî. Metrekî dirêjê hebûn. Min ji viya digirt. İcar ji min re pir meraq bû. Yani meraqkî min dixwest ez tiştan bigirim. Derve kî cimeta kî hebana olayî molayî nêz yani. Di gundan da tevî qal dibûn, behs dibûn, di Licê da behs dibûn. Min gava gerçek vana min wana digirtin. Gerçeka wî. Ez teqîb dikim hêna dinivisînim. Feqet tiştekî ez bibînim bi çavê xwe ez ew rozî dinivisînim olabilir. Sebebî ji bo kî îlerden ez ji xwe van hewadîsana zanibim. Ez jin 50 sal berê kîlokî bayram şekerî min aniye mala xwe kîlo eqwas. Îro kîlo 7 milyon e. Ew ça kîlo nîv panot bûn yanî 50 quruş bûn ya xwe 75 quruş bûn. Ava mexsedana ez qarşilemîş dikim. Ev bêjim min çiqas eşya ji dikanan sendiye ji mala xwe re, metreyê min çi sendiye bi vî qeydeyî ez îro jî qarşilemîş dikim didim ber hev 10 qat biye. Yekê gundî me hewî gayî miribûn. 21 sal qediya bû. Û rokî cim'e bûn. Min ew deftera xwe dêr kî gayê ew gundî me heyziya dîn gayî miriye. Me goşt jê sendiye. Em çû ber qehweyê. Qehwe mala Evkerîm hebûn. Em çû ber qehwe wetandaş pir bû yanî. Genc, extiyar, qehwe bû tabî. Tabî ew me xeber da. Min got heyziya dîn got ha. Min got 21 sal berê ez zanibû şîvete çi ye. Ez zanim şîvete çi bû. Ya çand zanî şîvem çi ye? Min got ez zanim. Hema tu zanî te çi xwariye. İnsanê berê saf bû. Qîmet pe însan zanibû. Yek xanî kî yekê çêkira di 49ê da min xanî çêkir nenika min 49ê da ji min re xanî çêkir. Tamamê vê çewrê rojê belkî 20 heb dihatin dişuxuliyan. Parasız. Nanê xwe dixwar heta êvarê dişuxuliyan. Navbera 4-5 rojan da me xanî kî çêdikir. Di 48ê da îl kir ez çûme Diyarbekir sê ro bi ningan. Sê ro bi ningan ez çûme Diyarbekirê. Hundirê bedenê pêvetir, hundirê bedenê yani bedenê çi? Derê bedenê hebkî avayî tune biye. Kesinlikle. Çi hebû bedenê çi? Ahmet Akyol, Ahmet Mala Reco, düğün yaptı. Bir yazden Şükrü kızı gelin olarak getirdi. Wî çaxê. Lê Ahmet Mala Reco 75'e da birinci ay 19'e da davet kir. Hemê Mala Reco lu. Erê erê hemû. Xwarzanê te tên. Erê xwarzanê me. Davet kir. Ha, di pişt wî da. Ha, qîza wî yan xwişka wî. Qîza hemû. Qîza hemû. Qîza bavê hemû. Hemû zê hemû. Lê hemû ya. qîza. Bavê zê. Qîza wî Emîne. Wî zî 75'e da di ma di edarê da di dû edarê da wî zî dawet kir ji Pûneyê bir. Tê bîra te. Nay bîrim baba wala. Çana bîra te. He? Dawet depremê da hebûyî. Ha devre deme ez Ee? hebûm. Davet Abi, hebûm. abi. Ya gundekî marivê wî xwarzanê wî tê daweta wî da nayê xiyalê. Ha. Ha bir çevireyim cari. Lice çevre köylerden şiddet bir deprem oldu. Hem can hem mal gitti. Gitti. 9. ay 6'da Cuma ortası günü saat 12 20 geçerek 20 dakikadan geçerek deprem oldu. Em di mala xwe da du misafirêmizî hebûn, em li ser nan bûn. Me nanê xwe qabekî qedan, qaba duduwan me başire kir, me eqwadî xanî tev ji hev çûn. Feqet neketin. Xanî neketin. İca ew xanî me kewa bûn, tabii me fam kir kî deprem e. Wer tofan çêbû, em gava ketî der ji hundir, ji fûmê bigir, eva kêşa çiya xuyanî nedikir ji dûmanê. Ez bi zarê xwe ve, bi va her du misafirê xwe ve, em derketî nava gund. Me tamamê gundiyan pirsî halê wan. Malekî vira qîzekî û bûka xwedî malê. Wana di nava derî da asqî da mabû. Me wana ji nava derî xelas kir. Ez bi misafirê xwe ve em çûyî keleyê. Çû çeperê mezra me, merkeza me. Em çû Melwêzê epey yardim kir. Îca çewra me Licê, der Tilê, Dizeynî, Markê vana pir mi'û bûn. Yanî pir. Tilê belkî 250 heb zêde çû. Tilê. Markê dîsa wisa. Dizeynî dîsa wisa. Van gundana gundê kêşe çiya. Van gundana pir mehf bû. Feqet ê me xanî neketin. Eger xanî biketana tabî em jî tune bû. Roja du do sisê em çû Licê. Ne te kes didî, ne kes hebû. Di pişt wî de Demirel vana hatin Licê. Eynî em jî li wê bî. Di Licê de geriya. A û li halê miletê pirsîn. Feqet bi çi qeyde pirsîn? Çar hebekî diçûn cem wan, wan ew dikir. Gêrî qalan milet tune bû. Her kes îş û gücê xwe de dewkê xwe de bû. Di derdê xwe de mabû. A vana çû ku em qunut çêdikî. Qunut sala piştî depremê baş nekirin. Di 76 de. Çê kirin 5 sal. 5 sal şûnda got me kon çêdikî. Ji we re xaniyan çêdikî. A hêna jî 5 sal hêna jî 5 sal. Murad şofer bû. Ser ereba xwe bû. Ew şev ji Diyarbekirê tê di Aksu Mobilê de misafir dibe. Dondirê ereba xwe de radize. Mêrik dondirê erebê de hate kuştin. Qala 27 gulan kirin kî lê ketiye. Xwedî mobîlê bi henkî din ve wana zî îskence kirin, filan kirin, tev revîn. Haneye bağlı Seran köyünde Haneye bağlı Seran köyünde Hüseyin 38 1993 Pazar gün pazartesi günü Diyarbakır bir kurşunla vuruldu, öldürüldü. Şükrü dikkat bakır. Bana bavuz. La lakin gazem ben ben seni bavusini ya. Ya işe ev gelin. Ancak da ben nüfustan diye beri. Ferit Erol bu pazar gecesi Lice 4 yoldan öldürüldü. 10 10 93 pazar günü. Çendekî huzûr xirab bû ez ez baş bû. Çendekî. Qediya? Leza hikûmeta Tirk pir mixapandiye carkî ne yanî carkî li vir 13623 metreqere tarlayê min new kir niyat beg hebû belkî tê hatin 15 panot ew lê xistin qîmet Îca hîsab kirin metre tê pênc quruş, deh quruş, 20 quruş. 18 000 û tişkî zî kete ber qere yolarî. Ew zî eynî sê sal bi me vana re dewam kir. Cî vê ziraetê min da ku her tiştê ziraetê tê vira wetandaş li vir fayde dibînin. Tobe ew zî na. Çêkirin tapu zî me da. Devletê tim zî min xapandî. Hediye xapandî. Devlet hana awa bize dikara. Beyanlama te hesab. İrana tapu çêkirine hemî sûsiz e. Mesela van tapu me Suudi zî hemî kire sûsiz. Sabah hukuma devlet cazî begere tevjê te we sûsiz yazı. Tarleta anne. Ev kadastro zî ki ha. Ew jî orman arazisi. Pirê wan kire orman. Mara zaf çek. Ey jima şığı çiye. Nizanım görme. Avala qaltışma kahvedana. Kahve la madına şu pari nakaşa. Ya bu çok kahve. Kahve batal. Hiç düz gider. Kahve tişte boş. Hem zaman çay koy para de. Oğuz Hele böyle. Ahmet çi yazdı dikirin. Demran tarihe yazdı dikirin. O eke zevca tarihe yazdı dikirin. Eke işte bejim. Peki gava tjdire ki keti tarihe yazdı dikirin. Ew hatî ya şu yere hani bu kamar. Tarih insanın cari ev sergiye bu. Dikişnakı serisiye bu. Karakol komutanı var. Karakol komutanı yeri ki. Evet cümle hatın. Sergiyle deftere iter kısmı gündemi. Yani şehir mesela geçmiş ana hemû xwend hemû xwend çima bana yazdı ki ku ez yazı kirim yani bu berî bin yani mesela ki bu heqaretî me pir bî me şev hev em birçî rakin şev hev em birçî rakin mesela em jî di 93 de em berdewara bûn ez û birayê xwe berdewara bûn olay topa top neteqî wextê kevirê keleyê me ket yani çiyê me ket neteqî em jî em hatî ser gola me berê xanê me dawaranî xwarê enî gule bîle bîle nava me dixist taramiş dikirin resmen yani taramiş dikirin şev hev em bi çî dirat ketin aqla aqla me Lice'de tüm general Bahtiyar Aydın öldü. Wala abi nizam teqîn çêbû û dev jêr hate. Teqîn çêbû em ketî hundira. Em ketî hundira me nedît. Me berê me zarokê got em ketî hundira. Piştî em 24 saet hundir da ma. Saet 9. Piştî saet dewnî van heyan saet dehan zî em li vira bûn. Piştî li vira wela ema esker hate got derkevin derve. Em derkevitin derve û îja me hew diyem çi oxil em heya vegeriyan kî vay ziwane û me şewtan dixanîn em. Şewata Licê roja cimeyê bû. Milet diçûane Licê bo limêja cimeyê. Îcarê şewata Licê subayîkê orgeneral bû. Çi bû navî? Baydin, Extiyar Baydin bû. Li wê hate kuştin. Ama kî kuşt, neyî neyîsî bû tabi yek kes nizane. Vana eskeriye kete nava Licê, gokî ev ê der çatişma kirine. Yani me ateş kirine. Ey saet di dew yekê dew di duan da ma viya kî hat çatişma kir. A ew subay lê hate kuştin û vana ketin nava Licê bi tûna Licê şewitandin. Henkî gundî me van gundê dora me ji bo li mêja cumeyê çûbûn vana hemî rehîn man. Lice'de gelişen olayların kimlerin ve nasıl işlendiğini bu halkın imha ve topyekün imha ve yakma ile baş başa kaldığının bir ispatı, devlet tarafından yaptığının bir ispatı. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz çarşının yakış, yıkış şeklini bir görelim. Ya falan Gördüğünüz gibi resmi iş yerleri bu yakılan yerlerle 10-15 metre uzağında. Şurası PTT. Şurası PTT. Burası da emniyet lojmanları. Burası da emniyet lojmanları. Burası da adliye. Tek kurşun, tek kurşun izine rastlamak mümkün değildir. Acaba dışarıdan olan bir olası bir durumda olan bir saldırı ile bu yakış şekli bu şekilde mi olacak? Çarşî, koka dikana çarşî tune bû. Êke hebû her kes xwe mala xwe da. Yani çarşî da insan eker yabancîkek eke îş mişo hebû lê bû, eke rehîn lê mabû derketibûn. Yani ew. Yalnız yıkılan 340 evden ve 300 civarındaki iş yerinden bir örneğidir burası. 398 evin bir örneğidir. Hadi gel, gel. Tamam. Yani Mehmet Mehemedê Sorg jê re digot, dikanê wî yağ bû. Belkî 50 metre uzunluğu yağ şewitî bû kî rijiya bûn ya dikanda, dikanê wî ser wî koşê bû alî heda dana. Heya hema hema diçûn qehwa kanê spîye çi ye. Heta li wê zî di ewkê da yağ çû di çarşî de. Yani viya me bi çavê xwe. Burası iş yerinde karı bozlar şeker ve yağ. Şeker yağı tatlı sermayesi. Kimin eviydi burası? Benim evimdir, Nesrin. Hiç kimse. Sizden hiç yaralanan hayatını kaybeden oldu mu? Yok valla çocuk Evi terk ettiniz. Evi terk ettiniz. 24 saat aç susuz. 3 gün aç susuz. Sağ olasın. 3 gün bile çocuklar aç. Silahlar bile susmuyordu ki. Hiç su yoktu çocuklar için, ekmek yoktu. 3 günden sonra artık su bize yetmişti. Ekmek geldi. Ekmek yalnız çocuklar ne yapacak? Herkes kendi akrabasının yanına. Birê wan ji xwe çûn. Çûn Diyarbakir falan ciyan çûn. A o hendikên wan zî man. Heta kî kûyî donişî çêbû vegeriyane malan hêna hatin ji xwe re îmkanê xwe dî. Das Leben. Jetzt sind rund 250 Läden total ausgebrannt. In der Luft hängen es gezielt auf die kurdische Bevölkerung abgesehen hatte. Fast die Hälfte aller Einwohner Lices haben die Stadt bereits verlassen. Sie suchen Zuflucht bei Verwandten, meistens in der Provinzhauptstadt Diyarbakir. Olay Murat mı? 92. Şewat berê de zî çêbû. Şewat berê bû. E tamam. Nana min ewakî min girt min got belkî Wextekî şewatandin huzursizî çêbû gencê me tev çû. Yani nema. Yani keten not du not sêyan zilmiyat hate meydanê. Yani heqare li me çêbû. İcarê ji bo kî heqare çêbû gencê me gencê me tev çû. Genc nema. Sê hebereqê me li vir şewatandin. Neden? Yani dizeynî, zirext, çeper, vana mehekî beriya me. Mehekî beriya me di gunda şewitandin. Çeperê da neh bereqe. Zirextê xanî kevin. Xanî beriya depremê bûn. Û dizeynî zî xanî bûn. Wana di gund rokê da şewitandin. Di pişt wî de mehekî şûn da. Mehekî şûn da. İkincî devha Pûneyê Zirext û Barama di zeynî anî. Vana dîsa ikincî şewitandin. Pûneyê birincî bû, wana ikincî şewitandin. Di pişt wî de Daralan, Dêrqam, he Dêrqam Daralan. Vana zî di seferkê de şewitandin. Şu anda önceki gün baskın düzenlenen evin içerisindeyiz ve halen e, gördüğünüz gibi işte halen sıcak ateşler yanmakta. Bunlar sanıyorum un. E, görüntüler felaket bir derecede ve e, evin tabii ki metal işte kapkacakları işte ağlayanlar gerçekten çok acı verici bir durum bir tablo. Yani insanların e, artık benim de bir anda sözcüklerin tükendiği bir an ve önceki gün e, işte e, ev sahibinin de belirttiği gibi özel timlerce basıldığını üstüne vura vura e, altını çize çize söyledikleri bir şekilde yapılmış. Me rica kir rica qebûl nebû. Yani me got me şewitînin. Em rica da bolamiş bû. Qebûl me nekirin. Herkes siktir olun evine git. Komple yakın, yaktılar ondan sonra dedi siz de siktir olun ne ana ne avra bir şey bırakmadan. Değilsen, değilsen Türk evladı değilsin. Seni yakacağım dedi. Hemen burayı terk edeceksin. Asker kadınlara küfür. Siz, şimdi nereye gideceksiniz? Ben dedim ki bana dedi sen azatsın ama buraya gel. Üç gün sonra dedi burayı terk edeceksin. Neyse. Ondan dedi bana müsaade edin. Asker gelmişsen azat mısın? Öyle bizi dövdüler, öyle bizi dövdüler ki. Allah! Bu hal ne olacak? Was wird nun aus uns? Wir haben den Soldaten gesagt, erschießt uns doch lieber. Geldiler saat 10-11 arasıydı. Geldiler dediler çıkın biz yakacağız. Zaten kendini kurtaran kurtardı. Diğer zaten getire çektiler getire ondan sonra onlar aldılar ateşi yaktılar. Ne para ne mal ne hiç kimse hiçbir şeysini kurtaramadı. Ne Hasan Mecnun? Ya konuşma. Sana öyle dedim. Şimdi Yüzbaşı Asıbadı, Üsteğmen, Seyman'dı, Basramıştı, bilmem kimdi, bana öyle dedi. Sebebi nedir? Suçumuz nedir? Dedi çıkın dışarı. Biz çıktılar evlerimizi yaktılar. Kim yaktı? Devlet ya hükümet yaktı. Kim yaktı? Terörist yaktı. Hükümet geldi yaktı terörist. Veda. Sıcak. Ya di pişt wî de tabii di her malkî de bav dik ihtiyar olarak vana mal. Heya kete 98'ê. 98'ê Xelîl Deveçî yüzbaşî Licê bîlnevz hate vira gohunê gund vala kir. Olayı bû tabii. Gone gund vala kir. İcarê me çûyî me rica kir, rica me qebûl nebû. Got ben bir deqa vere me. Ya ji belediyê yekê porê spî misafirê wî bû. Beledî re memûr bû zî. Got yüzbaşim ku meriv malekî bar ka heta mal bigire heta yetişmiş bibe got mehekî arada dare. Got mêrga heftekî se dixwaze. Got ben qebûl etme. Bir deqa vere me. Yani 16 de boşaltacaksın. Ji de ji dayra wî em derketî rica me qebûl nebû em derketî. Em çawa derketî xeber hat got gund vala kir. Em hatî Mehmet Elî Asubay dur û qereqolê Qumtanî. Temamê eşyayê me, televîzyonê me, radyonê me, qafqacaxê me bi tûn şikandine. Pencere, qapî tişkî neştine. Tev şikandine. Ez ji hatim bi tûna gund li ber kanî jin bi mêran ve sebî be sedsaliyan ve tev to bûne. Esîr olarak wek esîra tev to bûne. Ew zî dew hebkî esker pê re bûn. Dew hebkî esker pê re bûn. Ew zî li ser dew dido bûn. Îcar ew zî wiha li wê roniştine. Zanî ê epey yanî me hev û dû bê me'de zî kir. Min got yew tu ji Xwedê nadin te va qav qacaxana wer kir. Yanî çi bû? Got bena gela emir hêla der. Bena gela emir hêla der. A rabû çû qav qacaxê me di halê xwe de man. Em rabû çû salî sal û nîv em di biryaz da. Biraz da iyileşmiş bu. Ne diyeceğimizi biz de şaşırmışız. Biz ne yapacağımızı da şaşırmışız. Biz de bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum nereye gideceğim. Eğer gidersem bizim Diyarbakır'da akrabalarımız vardı. Heh, oradan Onların git. evine gideceğiz. Her bir evin içine en aşağı 30-40 kişi yerleşecek, yerleşmek mecburiyetinde kalacak. Orada bir gün içinde daha ne yapacak araba? Şimdi biz Diyarbakır'a gideceğiz. Fakat yer olmadığı için kimse bize yer verir vermez o da belli değil. Ez gava ji vir diçûm daxilî wî gundî dibûm, min digot cansız im. Xweskê zor min diçûm. Ew şev el wê dimam heta heştê serê sibê yanî her wekî mirî. Serê sibê ez wê derdiketim datim wê boxazê hêna ez canlî dibûm. Yani ez zanim ke ez êne însan im, xwe me di gundê xwe. Îca giş fena min bûn. Yani ne ku ez tenê, tabî giş wisa bûn. Merivêkê hêlîna xwe terk bika zor e. Zaten biz kurucu olursak bize silah verirler. Kurucu olmaya niyetimiz yoktur yani. Bunlar diyor ki kendi parasıyla, paranızla silahlarınızı alın. Getirin silahlarınızın mesela numaraları alak, vesikalarınızı çıkar, kendi kendilerinizi kurun. Ama kendi kendinizi kurmak Bu da Çok güzel. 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 Halbuki evinde gidelim. Selamünaleyküm. Dibê wer qişlix bî, qiş bûye, pir bûye. Îca kavran ji hatine rambar kiriye ji ber zivtanê. Dibê buwar hatiye ber çûye nalê hespan diyarê gilê gozê bûye. Yani nalê wan a. Îca ew berê me bûye tabii zamanê me de nebûye. Di gund a malkî yani ileri gelan bû. Bi tuna wî gundî duê malê de top dibûn. Ew yaşlî xeberdan dikir, ew ê cimetê bi tun godarî dikir. Îcar berê yek çeketekî di gunda yê şeqizkî hewana bi tuna wî gundî di misafirî diçûn jî kî veya xwe dawet ku ya xwe filan bû. Du hebî çaket bû ew gund. 20 mal van hebî çaketî hebû yan tune bû. Destê yek meriv ke heywanekî hebû bi tuna barê wî gundî yek heywan bû. Zanî? Îca îro sane ne. Îro her şeqizkî belkî 10 heb çaketî heye. Belkî 10 heb şalî heye. Belkî 10 heb komlekî heye. Zamanê berê îro li em nake. Îro her kes zana bûye, her kes bîlan bûye. Berê Aziz Allah, şibeti ya Resulullah. Yani daha son ji xwe li me xwe bikî. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Were gişûnê Ew tepsiya de xêkne gelî xwarê wê. Beş daire. Tezawla. Hala emre temaz ne yani Hale Ahmad mazna. Hale Ahmad mazna. Ku daweta daweta diya min de bergîra dikane hûne jêrî datin. Ha daweta diya te be. Erê. Baş Elko ewlko. Di vî gundî de pîrek di vî gundî de pîrek ji min meztir e mêr tune. He. Em ê li vir ha. Seyday malxel te dî nedî. Diku haşa diku ji Xwedayê xwe bitirsin, cana ji qûn metirsin. Yekê ke qûn bitirse diku ew haşa sin dibo Xwedayê. Ê dîndar merg ser seydaya dîndar merg tune. Aramê da yek komtankî rutbayî üsteğmen bû. Kesin tarîqa wî ya nizanim Remezan bûn, eqo berf bûn. 20 heb cemse hatin li ser asfaltê sikinê. Ewana hatin, esker giş hatin nava gund, arame kirin. Mala me arame kirin û derketin. Paşî go go werin li wê top bibin nav bereqan. Em çû li wê top bûyî. Îcarê çar heb eskeran Şukrî Erdem gundî me ye. Çar heb eskeran wî ji hundir anîn der. Hen lê dixistin, hen elbîseyê diqetandin. Min jî got qumtanim, min got bax bo heqareta bax. Yanî o qeder. Got, got tu qarşî min tê. Yanî bera qarşî min geliyorsun. Qumtanim qarşî gelmek değil. Ne ki qarşî te tê. Feqet bi çavê xwe bibîne yanî. Got alin. Wexta got alin, min girtin. Çavê min girê da, min birin kirin cem sey. Min birin kirin cem sey. 20 heb şofer bûn. Hebkî digot extiyar e, Remezan e, çavî vekin, bira li wê be. Ew dew ne hebê din, yo digot qarşî qumtan hatiye. Ev xeberê wêdetir tiştir e ya. Qarşî qumtan hatiye. Netîce qumtan îkincî tê. Mala me arame dika viya digire. Defterê digire. Murad Degirmançî vedika. Tabî hîsabî wî nayê. Vê defterê tîne. Got çav xwe veke. Min çav xwe vekir. Got viya çi ye? Min got xatira defterê ye. Min got xatira defterê ye. Got bûnî niye yazdin. Min got kî ji bo xatire defterê ye û gerçek zî wisa ye. Ben gerçeka wî min nivisandiye. Ha. Ji min zî îna nakî tabî sawçî da rapolê wî heye. Sawçî da rapolê war. Di qelbînê dibê Bunu niye yazdın? Ya komutanım ben gerçeki niye yazdım? Ev Üsteğmen ji wana kî terkida nivîsandin kî işte wê Murat Değirmenci eskerî dizî wana wana wî zora jî çû. He. Tabii 20 sal berê, 20 sal berê, 50 sal berê Kurd olarak weka kolan, weka kolan dihatin kulamış kirin. Feqet îro ne wisa ye. Îro ne wisa ye. Îro her tişt îspatli ye. Kurmanc dawa çi dike? Tu yek heqekî lo. Zimanê me. Em diçin zarê me din xwendinê Almanca dixwînin, Îngilîzce dixwînin, Fransızca dixwînin. Peki Kürt de okusun, Kürtçe de okusun. Buna bir engel olur mu acaba? Çok şey. Yerde, sabah yerden bulundu. 10 10. 93 Pazar günü cenazesi yerde bulundu. Kim vurduğu da tabii belli Tamam, değil. bekleyelim orada tekrar okuyacağız. Bataryayı değiştireceğim. Diğer batarya nerede? Çok büyük. Çok batarya lazımdı. Niye? Çıkalım diyor. Perşembe. Perşembe. Perşembe günü Kamaraşiler köyü yeme köye geldi. Benim Be me filme aldı. Benim defterim filme aldı. Zarayı dikirin ez dikirin dinezanin digoba hîne mibihîne tu yê binêre rêya asfaltê orta erdû kubriyane siya hewr û biyane. Payakî jêrda tê rê û rê asfaltê digire lez dike dilezîne belkî ji me re mizgînekî xêrê bîne. Lê minê digo gelê zaroya min ê zû kin lez kin bilezîne xwe bi rêya asfaltê pêşiya vî baba egîtî bigînin çepinê wî bigirin ji bavê xwe re bînin. Hela wezê binêrim law ba kî ye va çi bû çi cirî qewmê çi ciriyayê Zarwa zû dikirin lez dikirin dilezandin xwe bi rêya asfaltê digiyanin çepilê wî baba egîtî digotin ji bavê xwe re daniya min ê bavê xwe didane ya Etkînê layê Henîfî begê kelê bû min ê digot Yekîno ez ketime bextê te tu ketine bextê rebê jorîne. Êvarê li gundê mala bavê diyar da va çi qajîne çi wajîne şîne hezne digirîne va çi bû çi qewmî la çi ciriyayî be Yekînoyê bi sêdega dilînan di golo xaloyê bî xalo bî xalo bî xalo.